Berî pênc salan Amerîka bang li Hevpeymaniya Navnetewî kiribû ji bo şerê li dij çekdarên tundrê yên Komela Îslamî DAIŞ'ê li Iraq û Sûriya. Îro nizîkê hemû ew herêmên DAIŞ'ê kontrol kiribûn ji dema ragihandina xîlafeta xwe ji dest dane. Dema ku DAIŞ hêza xwe ya sereke hinda kir, hêzên navnetewî şerê xwe li dij grûpa terorîst ku li herêmeke biçûk mabûn berdewam dike. Li bîranîna pêncan ya Hevpeymaniya Navnetewî ji bo jinavbirina DAIŞ'ê berpirsên berê yên Amerîka û dîplomasî wiha dibînin ku DAIŞ hê jî gefek e. Hê jî em li ser wê diaxivin, ji ber ku ji gelek aliyan ve DAIŞ gefeke mezin e li cîhanê. Çi ew e ku berî niha me jê re digot DAIŞ'a sereke li Iraq û Sûriye ye, çi jî ya ku em dikarin wekû berfirehbûna herêmê ya Dewleta Îslamî bi nav bikin ku hêzeke mezin bi dest xistiye. Hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê ku destpêkê ji navbirina DAIŞ'ê armanca wê bû, li gor guherînên heyî bala wê ketiye ser pirsên giring yên girêdayî ewlekariya netewiya Amerîkî. Armancên me li Sûriyê berfireh in. Em dixwazîn Îran ji Sûriyê derkeve. Heta niha em dixwazîn Esed li gor prosesa Cinêvê pêkhateya desthilata xwe bi şêweyekî bingehîn bigorîne û em dixwazîn karê me yê ji navbirina DAIŞ'ê bihêt parastin ku ev yek zêde giring e, hişta jî bi dumahî nehatiye. Her çawan be îro Amerîka pêşengiya Hevpeymaniya Navnetewî dike ku 81 welat beşdar in. Ew serederiyê li gel çendîn astengiyan dikin piştî ji navbirina xîlafeta DAIŞ'ê yên weke vegerîna çekdarên biyanî û her wisa dîtina çareseriyê bi wan herêmên ji kontrola DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Hêzên Sûriya Demokrat ya ku ji aliyê Amerîka ve tê piştevanîkirin dibêje nêzîkî 2000 çekdarên DAIŞ'ê di dest wan de hene ku ji 50 welatên biyanî hatine. Her wiha nêzîkî 20,000 jin û 50,000 zarokên çekdarên DAIŞ'ê li kempeka bi qelebalix li bakurê rojhilatê Sûriyê dimînin. Lê ev delîveke zêrîn e bo Amerîka. Ku pêşengiyê dike, welatên hevpeyman razî bike ku çekdarên ji welatên wan hatin ji Hêzên Sûriya Demokratîk werbigirin û cardî vegerînin. Pispor dibêjin di heman demê de ku şerê li dij DAIŞ'ê li Iraqê û Sûriyê tê berdewamkirin, divê çav li ser grûpên din yên tundrê hebe ku li cihên din yên cîhanê hebûna wan heye.